Belê temaşevanên hêja niha jî şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebbas wê li gel Skypeê ji Amerîka mêvanên bê. Dema te baş be birêz. Dem baş. Niha jî rewşa Sûriyê di dema niha de di astê niha de tu çawa dixwînê? Rewşa Sûrî giştî gote mêzeyê hê tê zelalbûneka mo bêjê û serrastbûnek ji bo Sûrî timamî bî hevê hê derneketiye. Yanî heta wextê guftûgo di navbera Rûsya û Amerîkî de direkt çê nebî mihov ti zelalbûnê nabînê. Hê problem ser destûra wê heye, hê problem ser kî wê kengî hilbijartin çê bê, hê problem ser heye wê ka wê Beşar Esed bimînê heta kengî ya wê bimînê bi taybetî ya na. Hê problem ser pirsgirêka Rojhilatî Foratê gelekî gur e, yanî daxwaziya miletê Kurd ya ku îro piştgirtiya wê ne Amerîkî ser ev problem û problemê dî gelek hene weke problema Idlib ya problema opozisyona Sûrî ya ku Rûsya ti cara wê qebûl nake xeyrî grûpne terorîst hebûna em ê Tirkiya di hundirûyê Sûrî de hebûna Îranê ev timam pirsgirêkê ha timam hê ser ser meydanê ne ez bawer nakim tu zelalbûn heta niha heye welew re şer piçekî sekiniye kêm bûa welew dê xuya kirin li wela rejîma Beşar bi ser ketiye lê heta ez dibêzînim heta ku yanî giftogoyê direkt di neqeba Amerîkiya û Rûsiya de û bi hebûna em ê Ewropiya li ser meydanê wê tu zelalbûn nebe. Yanî ev kesê ku têkiliya dikin niha wê li Esatana rûnin neqeba Îran û Tirkiya û Rûsya de dîsanekê dîsanekê avaha di berjewendî ne piçûçikin dimeşin her kes kî wê tektîk na bimeşinê bes nakeve warê stratejî de ku piştgirêka Sûrî bi ser rast bikin. Baş e ev gefên Tirkiyê li ser navçeyên Kurdistana Sûriyê tu çawa dixwîne? Her wiha helwêsta Amerîka jî nirxandina te jê re wê çawa be? Tirkiye bi taybet yanî ti cara daxwaziya xwe kêm nake her tim ji kê wê bixwaze ku çi cara yanî xuyabûnek hate ser meydanê çi ji aliyê Amerîkiya vê bê çi ji aliyê Rûsiya vê bê ji bonê berjewendiya miletê Kurd çi di Rojhilatê Furatê de bê heta û li cih nedî ji kê vê her tim wê Tirkiye wê sûcna derbixê ku problemna çê bike da guftugoyê bi Amerîkiya re bi Rûsiya bike li wela ev kesê ha ev grûpê ha yê ku Kurd in dixwazin heremekê ava bikin nakeve berjewendiya welatê Tirkî de wê Tirkî vê her tim vê yanî di warê propaganda de bê çi di warê diplomasî de carna ku em nabînin çi di warê ser medya de bê wê va tiştê ha bike. Bes heta bi çi qasî Tirkiye têkiliyê ve Amerîkiya re hene meselen ji bonî bikeve Rojhilatê Furatê de. Ez bi xwe dibêjim heta roja îro Tirkiye propagandê wê bê çilo ser mesela Menbecê heta roja îro ser rast nebû neqeba wê Tirkiye Amerîkiya de wilo ji got bawer nakim ku wê bikaribe tiştekî bike di hundirûyê Rojhilatê Furat de ku ne têkilîne direkt neqeba wê Tirkiye Amerîka de hebe ji bonî berjewendiyê xwe pe bibedlîn. Bes ez ba ez nabînim berjewendiya Amerîkî û Tirkiye nêzîkin ji ber ku îro bêhtirê wê na berjewendiya Rûsî û Tirkiye li pev re nêzîkin. Û ew berjewendî ji ke îro tê nakokî dikevine nav de ser mesela opozisyona Sûrî di Idlib de ya di Efrînê de ya ya derxistina wan e. Ez bi xwe dimeyzênim ev ştegaliyê ku Erdogan dike belkî dikeve mesela hilbijartina ku îro werê di adarê de hilbijartin nû çê bê wê derdikeve ser navê Erdogan hinekî kêm bê ser warê medya di hundirê Tirkî de ez bawer dikim ev dikeve ku propagandeka navê Tirkî de ji bonî daxwaz navê xwe derxê ser meydanê. Bêhtirê wê na ku bidê xuya kirin wela wê dixwaze yani têkilî nav Amerîkiya re dike da bikeve Rojhilatê Furatê de. Ez bînim propagandaya bêhtirê wê na ku tiştekî praktîs bikeve ser meydanê de. Taban em nabêjin di dema werê de têkilîn hatine kirin ji bo berjewendiya Amerîkî belkî bes Belê mamoste li gorî nerînên te rewşa proseya çareserkirina Sûriyê li çareserkirina siyasî li Sûriyê danûstandinên navdewletî di astê niha de di çi astî de ye? Di demê niha de di çi astî de ye? Hê di asteke gelekî xirab de ye. Ez dimêzim heta wextê ku di mistûra herê ji kê wekî nû werê dîsaneke wê ew piştgirêk wê bimînin yanî dimêzênê wextê ku yani astengavê na ji gelek aliya ve hevkarê li mêzê ji aliyê opozisyonê ve û lazima yani roleke wê hebe ya na lê nû ji ber opozisyona leşkerî îro wê têk herê te bibê me bibê nebê opozisyona leşkerî bi carekê re herê yê ku mayî jî kivê herê. Opozisyon rejîm ka wê heta çi warî warê demokratî qebûl bike heta çi warî wê destûrê li gor kêfa xwe deyne ya destûreke Rûsî deyne ya destûreke weke xutê Ewropî dixwazin. Ez xwe dimêzînim heta roja îro di warê ramyarî de, welew di warê leşkerî de hinekî ê weke gotî aştî ketiye hundirû de lê di warê ramyarî de heta niha yanî ast pirsgirêka Sûrî hê di warê wextê ku karê bêje beriya du sala û sê sala ye tiştekî zelalbûn neketiye de. Yanî heta sibeh ku rejîm bêje ji kê bidê xuyakirin Rûsya inola rejîm serket Bes dîsanekî ew piştgirêk ne daxwaziya miletê Sûrî, koçbarê ku li derve kesê ku îro penaber bûne di hundirê Sûrî de ya li dervî Sûrî, xirabûna Sûrî, çi rejîm bê amadekirin Îran di hundir ev timam didê xuyakirin û pirsgirêka Sûrî di astengiyê de gelekî xurt e, gelekî giran e, hê ti tiştê zelal, ti avakirin Bo di rojê werê dem ho bêje wela Sûriya Sûrî sirast bû hê nayê xuya nehatê xuyakirin û hê tiştê meztir ji timamî û heta roja îro Amerîkî û Rûsî ewna hê negihane wî warî ku bixwazin bi şiklekî seresen piştgirêka Sûrî serast bikin. Baş e mamoste pirsa min a dawî jî ew e ez dixwazim tu bi kurtahî bêjê pêwîst e an ku biryara 28 ê vê mehê civîna Estîtana were lêdarxistin. Gelo ev hevkêşa çawa rewşa Sûriyê zelal dike? Wê tiştekî bi ser nexê. Esetana pirreyaniya wê ne ez bawer dikim wê li ser mesela Idlibê û leşkerê Sûrî ew dikarê bê opozisyona Sûrî ya leşkerî ye ya ku Rûsya dixwaze jê xilas bibe bi terîqa bi alîkariya Tirkiyê ya edî. Yanî ez xwe dimêzînim ew ji kê yanî berjewendî ne Rûsî, Îranî ne, Tirkî ne wê di nav xwe de şirove bikin û ele tiştekî ji bo miletê Sûrî wê tiştekî pêş nexin. Baş e şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebbas tu ji Amerîka li gel min bûyî zor spas bo axaftinên te.